Hevpeymaniya navnetewî û bi armanca têkbirina rêxistina Daişê li bajarê Reqayê her dem xalên çekdarên wê rêxistinê armanc dike. Lê mixabin û di heyama wê armanckirinê de komkujî dermafê sivîlan pêk tê. Li vê barê jêderên medyayî ji Rojavayê bajêr diyar kirin, gofirokeyên Hevpeymaniyê holeke enterlêtê li gundê henî da tobaran kirin û di encamê de ji bilî kuştina hejmarek ji çekdarên Daişê Dora 13 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan jî birîndar bûn. Tê zanîn beriya demekê û bi sedema agahiyên şaş derbarê hebûna çekdarên Daişê hêzên Hevpeymaniyê gundê El Mansûra armanc kirin û di wê demê de jî bi dehan ji sivîlan jiyana xwe ji dest da bûn. Di heman demê de jêderan gotin gotîdema Hevpeymanî beriya firokeyan bargehên Daişê li Reqayê armanc dike, li ser zemînê jî şer di navbera hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê bi piştgiriyeke Amerîkî û çekdarên rêxistina terör de li derdora bajarê Tabqa û Belafirxaniya wê de berdewam dike. Hêjayî gotinê ye ji bilî êrişên Hevpeymaniyê çekdarên Daişê sivîlan armanc dike. Her wisa wan wekî mertalên mirovahî bikartîne dapêşketinên Hesedê rawestîne û bi wê sedemê hejmara qurbaniyan di nav sivîlan de bêhtir dibe.